هزار جار یا آبا خودی تو که نخیلی. Rîça Milqinê hate girtin. Şeş tirimpêlî li DAIŞ hatin û ser de girtin û birin. Emrê wê 16 sal û 4 meh û 4 roj bû. Ew gelek nana gelek eşîreke sax vê re girtin bes em têkilê têk bûn li ba mêrka bûn li ba mêrka qîçên me hatin girtin. Hemdele du qîçên me girtbûn her du hatin û îşelê dijî himmetê. Alîkariya qesedê û mala Êzidiya serketî ben û spasiya wan dikim û Xwedê me bisitirînê. Dîsa dê ser navê Rabîtê, ser navê miletê Êzidî, ser navê jina Êzidî em gelekê spasiya qese dikin wextê heta niha ev hezara keç û jinê me xelas dikin. Niha bila miletê me jî zanibin, bila behoriya wan me hebe. Heta taliyê jî bê me hewla bikin em ê êxsîra xwe xelas dikin. Ev êxsîrê me bê miqabilî tiştekî tên. Ev bi miqabilî bi xwîna şehîda tên. Ev xwîna şehîda ev êxsîrê me hemû xelas dibin. Ev xwîna şehîdê ê qes şervanê qesedê. Niha jî me ev keçik aniya, me bi tune aniya. Bila yek tecariyê ser êxsîrê me nekin. Ez ji ber em weke Rabîte û weke Lijne a Mişterk a Qeserê û Mala Êzidî û Rabîte em bi tune tînin. Bila miletê me jî zanibe. Bila yek ticariyê ser êxsîrê me nekin û heta taliyê jî em ê bine fidawiyê van êxsîra, em ê bi hewla hemka bikin, em êxsîra xwe xelasî bikin. Dîsa ser navê Rabîtê em ê bi xêrhatina vê keça Êzidxanê dikin, em spasiya Qeserê dikin û em dibîjin înşellah ev êxsîrê mayîn jî em ê xelas bikin. Û heta taliye jî em ê ber xwe bisekinin jî û em nahêlin ev ê keçê me ji dijminê re bimîne. Rast e niha meheke reş e em dî deynin ji yekî mehê heta taliya mehê çend qetil'amê Êzidxanê hemû van vê mehê de çêbûnin. Miqabilî weke jî vê mehê de me du keçên Êzidxanê xelas kirine û me teslîmî aîletê wan kiriye û dîsa ser navê Rabîtê em spasiya we hemû dikin.